Qaîdî mêvanî min e. Roj baş Kekê Husên. Kekê Husên niha rewşa Êzdiyên me ê ku li Kampa Holê ne. Niha heta niha Kampa Holê destê Hesede de bû. Niha jî derbasî destê yanî desthilata veguhêziya Sûriye bûye. Yanî hejmara kesên ku di Kampa Holê de ne. Agahdariyên ku li cem we hene girêdayî Êzdiyên ku li Kampa Holê ne çi ne, destpêkê wan agahdariyan werbigirim Kekê Hisên Kerem ke. Demê te baş, demê hemû temaşevanê te baş bit. Bêguman ku piştî ev bûyerê di vê dawiyê li welatê Sûriye peydayî bûn û Rojavayê Kurdistanê, yek ji babetê here giring bi nisba me ew bû ku ew kes û karê me ev ê di nav kempa holê de bûn. Ku piştî ev bûyera peyda bûn, yek ji xalê here giring ê di ku Cêşê Erebî yê Sûrî tekezî ser kirî ew bû ku xwe bigehîn te Kempa Holê. Kempa Holê yek ji wan kempê here giring e ku piştî nemana teroristê Dewleta Îslamî sala 2018 bi taybetî li şerê Baxoz, Ku ew xêzanê teroristê DAIŞ ku bi çendîn nêzîkî 60 dewleta ku xêzanê wan li wan devere çi li Iraqê li Sûriye hemû hatine komvekirin di kempa Holê de bi tişt 70,000 kesa di nav vê kempê de bûn. Ev e bo maweyekî dirêj e ku ev kempe tête rêvebirin ji layê hêzê Sûriya Demokrat ve û li gel welatê êkgirtî. Piştî ev bûyere peyda bûn, Hikûmeta Sûriye viya destê xwe danête ser wê kempê. Di nav wî şerî de ku ew kempa pişt berî piştî destê xwe dane serê ku hindek ji wan kesa ew xêzanê teroristê DAIŞ bi taybetî şik ebê di xelkê welatê Sûriya çî bi rêya revendinê yan bi rêya rêkpêdanê çûna bajarê xwe çî Laziqiye û Reqe û gelek ciyê dî. Dîsan metirsî ser heye ku ev ê dîjik yanî yan bêne veguhastin bo Iraqê yan birevin yan biçine nav kes û karê xwe de. Me pê zanîn hemû berî niho ku jimarek ji wan kiç û zarok û jinê me yê êzdî ku di nav wê kempê de hebûn. Sererayê hindê ku di mayê borî de me hewl daye pirrikê xwe yê taybet çendî kesa ji nav wê kempê rizgar keyn. Li vê dawiyê piştî ev bûyere peyda bûn ku ev e firseteke ya geleke baş bû bo hindê ku ew kes û karê di me ê di nav vê kempê de ku bêne diyarkirin. Ew bû me bi rêya bangewazekê de ku jimarê telefonê çend kesê li ser hatine belavkirin di torê civakî de. Dîsan li nav wan devera ev deverê ku Rojavayê Kurdistanê taybetî şik ew hevalê di me ew ê li wê derê kar dikin bo hindê Ku her kesekî pêzanînek yan her tiştek hebe bigehîn nema, bo hindê de em bikarîn zûtirîn dem harîkariya wan bikeyîn, bînîne ciyekî bi silamet û piştî hingî bînîne Herêma Kurdistanê. Ev e bo mawê çend roja taybetî şik piştî van bûyera ku me li 26 î mehê ew bangawaza belav kiriya, bi hûrî ke hevalê di me li wê derê kar dikin bo hindê ku bikarîn bizanîn ku rewşa wan kes û karê di me di nav kempê de hetan ho ber û ku ve çû. Bi rastî ku me pêzanîn hebûn ku jimarek zarok û kuçik ji nav fên kempê de bûn, belê heta noka hîç pêzanînek yan hîç kesek diyar nebûwa ku hindê em bizanîn di nav kempa holê de diyar bûwa. Kekê Husên tu dizanî niha mesele 600 kes bêguman hejmarek ne kêm e, hejmarek gelek zêde ye 600 kes. Yanî niha mesela em bêjin 600 kes di kampa Holê de ne. Yanî rêgirî li wan tê kirin li wan insana ku bikaribin bêjin em êzdî ne, em dixwazin vegerin welatê xwe, dixwazin bigihin malbatên xwe. Ji ber ku tu peywendiya taybet jî êzdiyan, keçên me, zarokên me li gel DAIŞ'ê negihiştine wê astê ku bibine Metirsî, ez ji te re bêjim bibin DAIŞ'î bi xwe. Yanî dixwazim wê rewşê bizanibim, wê pozîsyonê bizanibim. Yanî êzdiyên me ê ku li kampa Holê ne, çi rêgirî li ber wan hene ê ku bikaribin xwe bi awayekî vekirî yan jî agahdariyan bigihînin ku em falan kes in, em rê li ber me tê girtin ku em bikaribin bêjin em êzdî ne. Kerem keke Husên. Belê ku piştî. Doseyek bo babetê Kempa Holê û Rojavayê Kurdistanê ji layê nivîsîngehê ve hatiye vekirin. Bi texmîna me di navbera 300 heta 400 kesa belkî di nav vê kempê de hebin. Ew bû ku bo me diyar bû ku daxilî nav Kempa Holê de Em dikarîn bêjîn hikûmeteke têroristê daiş di nav kempê de heye. Tate rêve tate rêvebirin ji layê jinê têroristê daiş be nav kempê de. Hikûmeteke kamil hebû di wê derê de, hesbe hebû, celde hebû, sicinkirin hebû, heta geşta halatê di kuştinê di nav de hebûn ku ji ber hindê jî me du corê kesat êzdî di nav vê kempê de hebûn. Corek jî ew bû ku Netwêrî, metirsî ser jiyana wan hebû. Her kesekî got ba ez ê êzdî me, belkû di nav vê kempê de zerer pê hat ba kirin û heta geşt ba rada kuştinê. Dîsan ew ê dî ku jimarek ji wan zarok bûn di wî wextî de, zarokê temenê biçûk bûn. Kar li ser wan hate hatiye kirin di wê der de ku navê wan hatiye guhertin, ola wan hatiye guhertin, bi zimanê xwe nizanin, zimanê xwe nizanin. Ew kes ne nizanin ew kî ne. Ji ber hindêşek lêgeriyane li wan kesê ku berî nihot kiçkok nav vê kempê de geleke bi zehmet e bo me. Dîsa ev êdî jî newêrin xwe bidene nasîn ku em êzidî ne. Ev e êk ji astengê here mezin in pêşiya me de di nav vê kempê de. Baş e, peywendiya we kekê Husên meselen nuha kam ketiye destê hikûmeta veguhêz. Heta berî demeke kurd jî desteyê HSD de bû. Yanî mirov dikare ji HSD bi xwe agahdariyan, belgeyan werbigire ku mesela kesên êzdî di nav kampê de bûne, newêra bûne bêjin, gumanên wan li ser wê yekê hene, ew bi xwe jî mesela baweriya wan heye wekî ku te kerem kirî hejmareke Derdora 300 400 êzdiyan li kampa Holê hene. Di wê derbarê de mirov dikarê peywendiyekê li gel biraderên HSD bike ê ku heta niha birêvebiriya kampa Holê dikirin. Bêguman di wan mawê borî de ku me bi rêyê xwe taybet me qarî jimareke baş ji navê kempê rizgar keyn. Belê ku ew bi rastî şik bo babetê Ku ew jimara ku duristî yan ew pêzanînê di hesedê ser vî babetî heyn bi me nehatîne danane. Sereray hindê çendîn cara ji me daxwaz kiriye ku bo ev babeta ku harîkariya me bête kirin, bi rastî wan wisa da xuyakirin ku ew karê xwe ê pêtivî dikin bo hindê ku ew kesê di me nav vê kempê bînine der. Bi her hal me wekû nivîsîngeha rizgarkirina revandiya her destpêkê û heta noka, Yan her bûyereke peyda bit me planê xwe taybet hebûne bo hindê ku em qerîn li wan kes û karê xwe bigerîn. Çendîn cara me wefd virekî newê dere bo hindê dîvçona babetî bête kirin belku hindek rêyê dî taybet me hebûn di nav kampa holê bi xwe de bo hindê ku em bizanîn ew kesên me Di nav kê de dana? Bi rastî jî zehmeteke di nav vê kempê de hebû. Çunku ew xêzanê tîroristê DAIŞ'a ew hemû şek îd perwerdekirî bûn ser wê terbiyeta ya di nav DAIŞ'a de hatiye wergirtin. Çona di nav vê kempê de heta ji layê dezgehê di asayîşê di wî wextî de wextê destê Hesedê de îhtîmala zehmetiyek hebit ku hosa bi sanahî niqarin biçine nav kempê de. Bi her hal pêtivî bû. Di wî wextî de ew wextê ku ew kampa destê Hêzên Sûriya Demokrat de ku bi her şêweyekî hebit kar li ser hindê bête kirin, xîvet bi xîvet, xêzan bi xêzan, kes bi kes hemû bêne pişkinîn kirin bo hindê ku bizanî ka kesî di êzdî di nav de heyne. Bi rastî ji wekû pêtîvî ev babeta nehate encamdan. Belê. Spasiya te dikim Kekê Husên Qaîdî Rêveberê Nivîsîngeha Rizgarkirina Revandiyên Êzdî mêvanê me.